Dema cîbcîkirina yasaya Sêzer ya ji aliyê Amerîka ve li ser rejima Sûriyê hatî sepandin nêzik bûye û bi nêzîkbûna bicîkirina van sizeyan rewşa aborî li Sûriyê bi giştî xirab bûye. Lêreya Sûrî jî di kêmtirîn astê xwe de ye û nirxê dolarê Emerîkî jî li Sûriyê di bilindbûnê de berdewam e. Bandora vê yasayê ji beriya ku bikeve dwarê cîbcîkirinê de li ser jiyana welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî kiriye. Rejim jî çareyekî ji bo xwe digere û bi nêzîkbûna destpêkirina vê yasayê rejima Sûriyê jî li çareyan digere. Ku behsa rêkeftinekî derbarî veguhestina petrolê di navbera PYD û rejimê de tê kirin. Jêderên Xwecehî ji Rojavayê Kurdistanê duh roja yekşemê eşkere kirin ku rêveberiya PYD petrolê ji bo deverên rejima Sûriyê vediguhêze. Herwiha jêderan ji bajarê Qamişlodana Xuyanî ku bi hezaran barhilgirên mezin yên taybet bi veguhestina petrolê bi valahî derbasî bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê bûn. Ew jî da ku petrolê ji deverên Kurdî bo deverên dibin destê rejimê de veguhêzin. Jêderan amajebûyekê jî kir ku rejima Sûriyê bi navbênkariya Rûsî rêkeftinek derbarî kirîna petrola destpêkî ango petrola xam ji beriya yasaya Sêzer bikeve dwarê cîbcîkirinê de lêgel PYD kiriye û piştî vê rêkeftinê petrol ji bo deverên rejima Sûriyê li Hems û Terdosê hatiye veguhestin. Jêderan diyar kir ku ew rêkeftina di navbera her du aliyan de hatî kirin ne tenê veguhestina petrolê li xwe digire. Kovekirina dergehên sînoriyên di navbera deverên dibin kontrola rejimê de û deverên PYD jî li xwe digire. Ew jî da ku tevgera bazirganiyê çêbe. Li aliyekî din her duh roja yekşemê PYD ragihand ku sizayên Amerîka bi taybet yasaya Sêzer lê ser rejima Sûriyê hatî sepandin şermezar kir û bi siyaseta şer jî binav kir. Yasaya Sêzer ya ku ji aliyê Amerîka ve li ser rejima Sûriyê hatî sepandin bi hemû xalên xwe roja çarşemê 17 vê mehê ango piştî du rojan dikeve dwarê cîbecîkirinê de.